Li Sûriyê 67 milyon darên zeytûnan hene. Ji wan 13 milyon darên zeytûnan li Efrînê ne. Hejmara mekbesan, masereyan jî li herêma Efrînê 250 ne. Ji wan 92 nû ne, 158 jî yên kevn in. Li herêma Efrînê 18 kargehên bêrînê û 10 kargehên sabûnê hene. Li ser asta Sûriyê binêrin, di çandina darên zeytûnan de Efrîn di rêza yekemîn de tê. Îsal nirxê her tenekeyeke zeyta zeytûnên Efrînê bi 90 dolarên Amerîkî bû, eger esîda wê 5 û 6 be. Îro em ê behsa zeytûnan bikin, behsa zeyta zeytûnan bikin. Kî pispor e yanî? Mesela dema ku zeyt zeytûn tê gotin kî tê bîra we yan jî kîjan bajarê Kurdistanê tê bîra we? Efrîn bêguman. Pisporekî zeyta zeytûnan me dawet kiriye stûdyo, li stûdyo mîvanê min e, xelkê Efrînê ye, Xelîl Mûrad e. Kek Xelîl tu bi xêr hatî. Sax be ser serê min. Ser û çavê te neêşin. Çend sal in tu di nava karûbarê zeyt û zeytûnan de yî? Heva di salê 94an de ez di nav karê zeytê zeytûna û ticaretê zeytî ze û bi xwe jî ez muzari'im yanî melak im. Hema te çavê xwe vekir venekir tu di nava zeytûna de bû. Di nava zeytûna de bû. Efrîn hemû wiha ye. Efrîn bi şekil am giştik mûsimê xwe zeytûn in. Deka me tişt neanîne, binêrin temaşevanên hêja. Hûn dibînin ev zeyt Efrînê ne, zeytûnên Efrînê ne. Rengê wan cuda ye. Ez tenê dixwazim çi bizanibim. Çima zeytûnên Efrînê ji zeytûnên cihên din cudatir e? Çi ferqa zeytûnên Efrînê û zeytûnên din heye? Zeytûnê Efrîn kek bi dil bixwin. Zeytûnê esasî ê zeyatî esasî. Yani xêr e mesela niha zeytî zeytûna li hemû der tu lê dikê li mesera birînê wê kêm e. Xêr e cebelî ye, xilxalî ye, mişekel e yani zeytûn. Bes nisbê zeytûnê zeytî, zeytê xwe sedî meselen 25 kîlo ne, 22 kîlo ne, 20 kîlo ne. Heger çişkî texîr bibe mûsim yani dew pêncî, dew yekan şûnda dikemilê bicu yani yekcara sedî di teneke zêt jî dide yani 30 kîlo zêt dide, 32 kîlo zêt jî dide. Li mentiqê me Efrînê. Baş. Niha li vir sê rengê zeytûnan hene kek Xelîl. Ferqa wan çi ye? Cem zeytûn müşekkel heye yani mesela zeytî heye zeytî, xilxalî heye xilxalî, soranî heye, mesabî heye, müşekkel e yani ew. Her newekî mesela dibe zeytê re dibe û hinek zeytê xwe kêmtir tê yani. Felviderê manê xwardinê na ê min li ba min li Efrînê mesela memelê min hebû ê zeytûna. Memelê nîzamî mesela dendikê wî derdixist, dişkand, bi salata çêdikirin, tranşa çêdikirin. Xaricî Sûriyê jî dibû û di îçi mantiqê Sûriyê giştikî de jî bela dibû. Hev tişta kek dil bixwin em hatin vir li vi derê hîn kêm e, hîn bîdayet in. Bîdayet in. Bes ke esasê me Efrînê esasê xwe zîraetê zeytûn e. Yani menbe'ê xwe li ba me li Efrînê. Ez te re heval dim meselen daxê mûsimê ji mehê nihan de zeytûnê hişîn radikin, dişkînin, dikebisînin, dikin bermîla yani texzîn dikin ji salê ji dew di meha re yani dew di meha pê dişoxilin derdikin. Em dişoxilin sal dew di mehe û zeytî zeytûna zeytî zeytûna mûsimê zeytê tê zeytûnê me ê mesela niha cem te esîd bin yekê re he. Yani şixûta. Aha. Esîdê bin yekê re çîçkî reng yani tamê wî te'l e, tûj e. Bes ge bimînê fetrakê bi xwe disafê pir xweş dibe. Ji xwarinê re hew jî xweş e. Paşê tê nû ewel. Nû ewel heta panzdeh şexta. Yani rihî zêtê ye. Fewaîdê wê pirin ji cisim re pirin, ji kolon re, ji hemû tişt re. Hûn ji xwe xelkê Efrînê hemû xwarinê bi zeyta zeytûna çêdikirin meşhûr in. Li cem me piştre em fêrî yani li Kobanê û mentiqê din piştre hêdî dî em fêrî. Fêrî wê yekê bûn ku xwarinê bi zeyta zeytûnan çê bikirin. Dema ku behsa zeytûnan, zeyta zeytûnan dibû behsa we dikirin. Digot xelkê Efrînê hemû tiştî bi zeyta zeytûnan çê dike. Ji ber wê yekê jî hûn saxlem mane. Kek Xelîl, at ev çi ne? Niha mesela rengê van cuda ye. Ev ev rengê van ferq e. Ev hinekî tarî ye. Ev ferq ferqa vê çi? Mesela ev çi ye? Kek Dilbixwin, hevna ê zeytê esrê berî vê bi mihakê ne. Aha. Eva ji Efrînê min haniye hatî viderê. Ev ji Efrînê hatiye? Heva ji Efrînê hatiye. Zeyta Efrînê. Heva zey heva ev zeyta markê min El Xelîl hew markê min. Dibe reklam jî piştre şîrketa reklamê ji mişkilan ji min re dernexe. Problema dernexin. Efrînê ne xem nake yanî. Ê. Heva zeytê ê sala çûye. Aha. Ew zeyt salihê xwe du sala yani dibên en saliha du sala tu bixwe. Bes zeyt çar salan, pênc salan her bimîne xweş dibe. Xerab nabe? Xerab nabe. Aha. Zeyt heva tikê pir nede ber eşiê royê şems yani dera. Bûtûnî tiştek nabe. Gihana di kartonê wî de ew di tenekê wî de be, tenekê xwe salihî mewad gîzeiyê be, xwarinê be. Tu mişkila xwe kok niye. Bes aha. Heva. Erê. Ew me got zeyta Efrîn. Ewa naverastê ortê çi ye? Na cemin, cemin hewa mesela şixûta ye. Hewa ehî sala. Heva no ewel e. Heva esîd du diye. Yani 20 şixit, 15 şixit, 8 şixit. Tama wan ferq e? Tamê wê heva çîşkî tûjbûnê wê û talbûnê wê zorê heye. Heva ê ewelê talbûnê wê ne talbûn çîşkî hanakî tema hewna gîb hişînit çinin û lê dibe. Heva xweş e, pir xweş e. Heva esîdê xwe 20 şixit in. 20 şixit tamê wê şêrîn e. Xweş dibe. Kî dixê pê tamê dibîne yani vedihesê. Fe di viderê de di viderê de ge esnafê di zeytê de alemê giştikî de zeytê mentiqê Efrîn Baş. ji ewa êle. Gelekî em jî hez dikin. Efrîn bajarekî Kurdistanê em hez dikin zeyta wê zeyta hemû dinyayê. Baş te. Baş e. Hûn dendikê zeytûnan çi dikin? Dendikê zeytûna em ê ke ê min min derdixistin jê. Me dişand esrê zêt tê de heye. Nisbek pir besît e. Lenî we dendika derê memelê bêrînê paşê dikebisê dibe êzing. Ji sobe re ji dera re Weke fehm ne? Fehm, fehmê jê çê dikin. Fehmê jê çê dikin. Di êzingê sob sobê êzinga em dibên êzinga. Fehm jî çê dibe ê ergîla û hew ewe jî çê dibe. Piştî vayê mesela hew dendikit kîbar li alem dibê darê dikê tizbe. A rast. Erê. Çê dikin tizbe. Hûn sabûnê jî çê dikin? Sabûnê jî çê dikin. Sabûnê bêrînê meserê. Ê meserê derdikevê darê memelê. Li wi derê meselen dikevê mexber. Darê ê cî şewitandinê dişewitê zêt jê derdikevê. Hîn niha ecerde zêtê dîkentir ecerde jê derdikevê. Niha mentiqê Efrîn giya dîkentir hewendî berî dişewitînin, berî zêtê mitraf derdixin, bi dîkentir wa zêtê dikişînin û zêt derdikeve. Ez eger niha çûm bazarê min xwest zeytê bikirim kek Xelîl, kîjan zeytê bikirim? Te zeytê no ewel bikirê. No ewel. No ewel. Ev e yanî. E, no ewel. Heva her bimîne xweş dibe. Şeklê wê jî gelek xweşik e. Şeklê wî jî xweşik e. Tîre jî. E, û heva her bimîne eke bi safê her herê xweş bibe. Lenî heva emrê wî biye mihak. Mangek yani. Tamam. Mala te ava? Te sax be. Zor zor spas. Te sax be. Kêfxweş bûm. Xwedê ji te razî be. Her hebî. Te sax be. Xelîl Murad. Pisporê zeyta zeytûnan û xwediyê kargeha Xelîl ya zeytê mîvanê min bû. Gelek spas. Sax be, sax be ser seran, ser çavan, ehlan we sehlan. Selamê.